Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja dîsa di bernameya Şeva Hicranê de. Dîsa jî wek hemî bernameyan Em ê destpêkê xêrhatineke pir germ pêşkêşî mêvanê xwe bikin. Helbestvanê Kurd Ednan Hesen bi xêr hatî ser sera serçava. Spas. Her Ednan ji Kobanê heta nîvir ji xwe ne hewce ez bêjim ji qîsîs kêfxweş im dîtina te. Û kêfxweşiya min jî ku me ê wisa di bernameyekê de dilê xwe ji hev re vekin. Derd û kulê xwe ji hev re bibêjin. Em ê helbestê bixwînin. Her wiha her yek û ezmûna xwe, tecrûbeya xwe, rengê xwe, şêwazê xwe, derbirîna xwe. Bi her hal bi hêviya em bikaribin wilo li hevdû mikur werin tiştê xwe ji hevdû re bibêjin. Ka çi raya te ye em bi helbestekê dest bernameyê bikin? Piştî xêrhatinê em ê wilo helbestê bixwînin derbasî îca çîrokê bibin. De fermo. Ji xwe berê ez kêfxweş im îro bi hazirbûna min bi te re. Sax bi qurban. Wek te jî gotiye em ê bi helbestê dest pê bikin. Fermo. Berbanga sibê ji bo te gîriya. Dilê rojê nikarîbû şewata çûna te rakira. Xweda lêvên xwe gez kirin wê sibê. Ji ber ku ew di hilbijartina giyanê te de şaş bû, nazika ber dilan. Ew dengê te yî nazik wê sibê qîrîna xwe li her derê bû. Wan dengê te birî. Lê me navê te ji xwe re kire quble, kire laleş, kire dêr. Min navê te li şûna Qur'ana bavê te danî gulê. Gulê, mirovahî, evîn, bedewî, wefedarî û hestiyarî hemî bi çûna te sêwî man. Welleh Xuda tu şaş î. Çênabe, çênabe li gel hemî wateyên pîroz gulo nebe. Ma êdî ez gulên dinyayê tev li şûna te av bidim û xwedî jî bikim, dîsa wê tu tenê gul bî gulê. Ez çiqas xwe komî ser hev dikim, çiqas li ber xwe bela dikim, çiqas xwe di nav wan êşan de winda dikim û dikim ku xwe ji bîr bikim, lê dema ku tu têyî bîra min ku tu jî yek ji wan êşan î, êş ji nû ve zindî dibin û hemî rojên min dibin 25 ê şeşan 2015 û jiyan li wir re diweste, jiyan li wir re diweste gulê. Of of gelekî spas Adnan. Spas Yanî di baweriya te de hetanî kînga wê ev hest yên êşbar, hestên birîndar, hestên bêrîkirinê, hestên wendabûna xoşewistan û ezîzan wê wisa li Kobaniyê bi taybet berdewam bin. Yanî ji xwe nivîsandina van hestan em bi xwe jî naxwazin xwe ji van hestan biqetînin. Yanî dema ku em van hestên xwe dinivîsînin ser pelgan ya rast em dixwazin wan êşan bi xwe mayînde bikin. Tevî êşên pir zehmet in, hestên pir giran in. Me diêşînin lê heman demê de me didin jiyandin jî. Ji ber ku me jiyana rast bi wan êşan, bi wan azaran re jiyan kir. Ji ber wê jî bi qasî biêş in, bi qasî zehmet û dijwar in jî. Lê em jî naxwazin xwe de xwe ji wan qut bikin. Ew jî ji xwe di nav jiyana me de ne. Yanî dema ku tu li kolanê Kobanê dimeşî, bêyî ku tu wan hestan bi bîr bînî jî ji xwe dîmenên wan hestan û wan wêrankirinê li pêş çavê mirov in. Bi taybet jî piştî komkujiya ku li Kobanê 25 Hezêranê êdî ne tenê hest dan guhertin, jiyan dan guhertin, rengekî nû ji jiyanê re da çêkirin. Ji ber wê jî ez bawer nakim ew hest winda bibin yan em xwe ji wan hestan qut bikin wê her mayînde bimîn. Ew jî rastiyeke jiyana me ye. Belkî em ji wan êşan wate bidin jiyanê. Em jiyaneke li gorî wê berxwedanê, li gorî wan êşan, li gorî wê wêrankirinê jî bidin jiyandin. Ev mesela wan hestan e. Belê. Ji xwe yanî hetanî qonaxekê, qonaxek madam bîranîn hene û madamê bîr heye û madam hiş heye û hişmendî heye û adîtir jiyana bi bûyerê re heye. Yanî şahid in. Şahidê bûyeran hebin 100% wê hest bi gelek şêwazan xwe dubare bikin, bi gelek şêwazên cihê cihê. Îca dikare di helbestê de be, dikare di romanê de be, dikare di tabloyekê de be, dikare, dikare, dikare di heme em bêjin formên afirandin û dahênana wê êşê. Ku bikaribe em bêjin mesela te got mayînde yanî bala min kişand gûloyî. Lê Ednan yanî ji bo yî helbestê, ji bo yî helbestê û ji bo yî em bibêjin zimanê helbestê bi xwe. Yanî me gelek cara ev munaqeşe kiriye. Bi mêvanên xwe re, bi taybetî jî ev kesên ku em di febrîqe û kargehên erebî de perwerde bûn û xeyala me pê hat damezrandin û zimanê me ji me hat dizîn û hat binpêkirin û hat çewisandin û ji xwe em giş ser encama wê ne. Yanî heta kîjan radeyê me wilo bibêjin ha. Kurdiya me yî ku îro li ber dest e. Kurdiya me yî ku îro em pê mijûl dibin. Ferhenga me ya kurdî têra derbirîna wan hestan û wan êşan dike. Yanî ji xwe ev mijar belkî astengiya ku bi helbestvanekî kurd re di van deman de derdikeve ew e. Berî ez bêm ser pirsa te ez ê sedema vê wê wê astengiyê bibêjim. Ji xwe gelê kurd wek te jî got taybet li Rojavayê Kurdistanê belkî li her deverê Kurdistanê jî ji mafê perwerdeya bi zimanê xwe bêpar mabû. Ji ber wê jî qutbûna wî bi çanda wî re qut bûbû. Dema ku qutbûn bi çandê re çêdibe, bi wêjeya wî devkî bi taybet gelê kurd wêjeyeke wî devkî pir xurt û pir dewlemend heye. Pir şeysandinên pir xurt jî tê de hene. Eger ew girêdana bi wê çandê re hebûya, li ser wê perwerde bûbûya, bi wê re bida, jiyana xwe bi wê re dewam bikira, wê jê re hêsantir biba. Çûkanî de. Belê. Lê niha dema ku em tên hestên me û zimanê me wergerandinê dixwaz. Ti ancak carnan ti ziman werdigerînî, carnan ti hestan werdigerînî. Ew jî heta ku derdikeve hinekî wateya xwe dikuje, hinekî winda dibe, hinekî belavbûn çêdibe. Lê piştî şoreşa Rojava em dikarin bêjin hinekî rewş hat guhertin. Eger em pê re jiyan nebûbin jî, pê re mezin nebûbin jî lê me nas kir, me xwend, hinekî çavê me lê vebû. Ji bo wê jî hinekî em dikarin wê astê ji piştî şoreşê û şûnda derbas dikî. Lê vegotina wan wan bûyeran bi hestên îro gotinên ku têrê bikin belkî nebin, car caran gotin xwe dubare dikin. Ji ber ku bûyer xwe dubare dikin, êş xwe dubare dikin. Ew jî normal e. Yanî ji ber ku dema ku bûyer hate dubarekirin eynî êş, eynî roj, eynî şehîd, eynî bîranîn ku dubare bû, helbete wê gotinên dubare jî derkevin. Lê ew hêdî hêdî helbesta kurdî bêjin li Rojavayê Kurdistanê di nav ciwanên wekî me de gavek avêtine, di wê di wê riyê de diçin. Wê êdî çemê helbestê êdî di riya xwe yê rast de biherike û bi gotinên layîqî wê wan hestan vebêje. Û a tişkî di jî heye di wir de ha. Mesela em bêjin hindek bûyer hene çimkî germ in, çimkî bandora wan kûr e. Belê. Em bibêjin dikare şêwazê derbirînê jî bi taybetî eger helbest be pir lezgîn be. Yanî rê nade ku em bise wisa tirş bibe, em bibêjin ku dakeve, em bêjin ew kûrahiyê, ew sora cir bê nax. Heta nî kusa bimeyî wek mesela mast û bikar bipije û yanî tê wek bertekî li pêşberî bûyerê Gelek caran em giş wisa. Me pir lezandî. Me pir lezandî piştre me rû lê dinere ki tenê mesela hest û yanî mesela hêrsê. Rast. Tesîrek wisa jî tune. Ji xwe ew di her warî de jî heye ne tenê hest û helbestan de. Yanî wek te jî got bertekek. Yanî tu bûyer çê dibê, tu dixwazî bertekê xwe li hember wê nîşan bidî. Ji wê zêdetir jî bihûrîn. Ji wê zêdetir jî carinan çawa çê dibê? Bûyer çê dibê gereke heqê wê bûyerê bidî. Bûyer giran e. Tu gerek tiştekî wê bûyerê bibêjî yanî. Êdî tu dibêjî hest e yan helwest e, ji xwe pirî caran helwest derdikeve. Ew helwest belkî nekeve di çarçovaya helbestê de lê tu hinekî xwe rehet dikî, hinekî xwe vala dikî. Lê ya rast gerek e hinekî em bêjin bê niximandin, bixemirê, hinekî li ser hev komê bibe heta ku mafê wê bûyerê tam bidê û ew helbesta ku tu dixwazî bibêjî mayînde ji pêşerojê re bimîne. Lê pirî caran me wisa çêdibe. Em lez dikin, em zû derdixin. Ew jî ji bo valakirina wen wan hêrsên ku bi ser mirov de tên, em carinan derdixin ji bo neçariyê yanî. Yani ji ber ku mirov dernexê carinan fetisandin çêdibe. Yanî ez bibêjim taybet li Kobanê çawa li me hatiye girî di xeneqa me de maye û dernake, bûye girêk. Tu nekarî bigirî û tu nekarî bi bi gotinan wan wa girî vebêjî. Ji ber wê jî weke girêkekê di qirika me de maye. Ji ber vê jî hewldan hene gerek derkevin. Erê ji xwe yanî yanî ew pirsa ji xwe hewldanan û xwe berdana wê girêkê yanî pirsa ku çawa mirov Yanî yan jî baweriya xwe bi qedera xwe bînin ne yan jî em bibêjin bi tarîxa xwe bînin û bi vê pêvajoya xwe bînin ku ev serencama rewşeke taybet ku em tê dijiyan û mirov nizane ka çi dibe belkî hîn jê xerabtir jî çêbibe. Lê wexta ku Helbest hat ji bo yî em bibêjin zeftkirina wê êşê. Belê. Ji bo yî derbirîna wê êşê û ji bo yî çesibandina wê êşê di wijdan de û di reh de û di hest û di xeyala xelkê de ku ev tişt qewimî û bi vî awayî qewimî. Îca mesela spehîbûna ziman tê holê. Mesela zeftkirina wî zimanî û koşeyên tarî yên wî zimanî. Carna tu li fikirî çendîn ew dewlemendî hebû, çendîn ew çavkanî vekirî min ew qas tê bêtir karib bûyerê bi xwe jî zeft bikin. Belê ew vedigere bikaranîna ziman. Yanî em bêjin xortbûna helbestvanê ku wî wî zimanê bi kar tîne. Ew jî dîsa vedigere xwendina yan xwendin yan naskirina çanda kurdî, xwendina helbesta kurdî taybet ya klasîk ku gelek peyv tê de hene. Yanî ji min re mînak peyvek derbas bû. Em peyva ihtiyata ya erebî weke yedek bi kar tînin, wekî ew mingehê xwe ji ji tirkî tê. Min helbesteke Melayê Cizîrî xwend di nav de yawer derbas bû. Weke yawer nav li cem me tê bikaranî hema weke yedek me ne me bi kar neaniye. Lê dema ku tu ji wê wê wan hestan qut bî, ji wan helbestan qut bî, Carinan peyv têra te nakin. Yanî weke destpêkê ji min got peyvê xwe dubare bikin. Lê yê ku hinekî bi kûranî di zimanê kurdî de çûbe, carinan zimanê kurdî zimanekî em bêjin tewangbar e, peyvçêker e. Tu dikarî peyvan bi rehetî çêbikî. Bêyî ku tu ji ji bêngeh û rêgezên ziman derkevî jî. Ji xwe peyvek heye di nav helbestên min de ez bi kar tînim, çavkuj. Peyva çavkuj peyvek e ku di di bi rehetî tê vegotin û bi rehetî jî tê çêkirin. Belkî mêrkuj heye di helbestên kurdî de, di dengbêjiya kurdî de ama çavkuj belkî nehatibe jî bikaranîn. Dema ku tu hinekî bi kûranî tu bi ziman re herî ziman tu girêdanek di navbera mirov û ziman de çêbibe, ew ziman bi xwe ew hestan hîn bêhtir dewlemendtir dike. Yanî dema ku ew peyv mafê wan hestê te bidê, bi rastî jî ew helbest cihê xwe digire û giraniya xwe dibîne. Ji ber vê jî pêwîst e ji xwe em bêjin weke şîreta Erebê Şemoya dawî ji nivîskar û rewşenbîrên Kurd re ku bavê Nazê pê re hevdîtin çêkiribû, digot xwendin, xwendin, xwendin. Ew xwendin ji bo ku mirov nas bike heta ku bide naskirin. Êdî ji xwe ana me behsa mesela perwerdeya me û xwendina me û yanî peydakirina wan çavkaniyan. Xwendin, guhdarîkirin. Yanî te behsa. Edebiyata me a devikî kir. Belê. Ne? Di nav rê klasîkên Kurd, di nav rê dengbêjiya Kurd. Yanî heger em van çavkaniyan di gel berhemên em bêjin bila yanî vê van sîh salê dawîn dikare bibe, dikare bibe yanî em bibêjin zemîneke baş ji bo dolmendkirina wê xeyala çewisandî a ku me behs kir. Lê em dikin ya em nakin mesele di wir de yî. Jixwe. Yanî aniha tu piştegalî meselen çê dibe em bêjin yek bê helbesta kurmancî binivîsîne bêyî ku Melayê Cizîrî xwendibe. Wek nimûne. Belê. Em ji vir dest pê bikin. Rast e. Jixwe ne ne me got qutbûna nivîskarê kurd yan helbestvanê kurd em bibêjin ji ji çanda xwe ya devkî û nivîskî wê bandorê li ser dike. Ji ber wê jî şert e û mercekî esasî ye ku tu Belkî te Melayê Cizîrî nexwendibê yanî çê nabe lê belkî tu derbas bî. Lê tu ji çanda devkî jî qut bî ew pirsgirêka herî mezin. Yanî anha pesnên ku em ji bo jinan didin, ji bo keçikekê didin, ji bo her tiştî didin, em wan pesnan bi bi wêjeya devkî re hevrû bikin, muqarene bikin pir kêm tê. Ji ber ku di di wêjeya devkî de xwezayek dewlemend, gotinên dewlemend hebûn. Anha çavkaniyên helbestvanan ji ji enternetê ne, ji Facebookê ne, ji gotinên ku rojane tên gotin. Belkî pirayî pirî caran helbestvanên me gotineke nû kurdî nû dibîzin yekser darin helbestekê li dinivîsînin vira ew gotin tê de hebe. Ew aliyekî wê baş e lê ew hest têra wê tiştî nake. Helbest xav dimîne. Ji ber wê jî şertekî sereke ye ji bo ku tu rihê helbesta kurdî nas bikî, tu klasîkên kurd nas bikî. Melayê Cizîrî ye, Feqîyê Teyran e, Ehmedê Xanî ye û tê ji xwe ji wêjeya devkî qut nekî. Yanî bi qasî ku tu li muzîkaya Ewropî gudar dikî, bi qasî tu li stranên rojane gudar dikî, tu li wêjeya kurdî ya devkî gudar bikî, bi xwe hest û helbest bi te derdikevin. Yanî ez dikarim vir de mînakekê bidim. Di destana Teyar û Xezalê de heye, Teyar axe pesnê xwe didê. Hinek wesfên dibêje girêdayî xwezayê ne. Dibêje ez ji teyran teyrê şehîn im, ji teyrê şehîn sê çişît hene ne yê biçûk ne yê mezin ez ê ortê çeng biçînim, sibê bask û qanadan li xwe dixînim, kîjan kewaya ku gelcînaya çeleng e ez ji rêf diqetînim, bask û qanadan lê dişkînim. Ew xwe davê nav çaliyan radibe taqê ezmanê heftan ile ez wê digirim û tînim. Yanî teyrê şehîn bi navê xwe diyar e, teyrekî pir xort e. Lê dema ku tu bi xwezayê ve ne girêdayî bî, tu xwezayê nizanibî, wê hevrûkirinên te, Resen. belê, wê wesfên te, şeysandinên te ji xwezayê qut bin, pir xav dimînin. Ji ber wê jî pêwîstiyek e. Divê me ji wê çaxê cîkî din werbigire. Belê. Ew cî jî yanî nakokiyê dirust Erê, dike. ne, ne, ne Hevdu ciyê nagire. xwe ye, belê. Tiştekî ne girêdayî vê çandê ye, ne girêdayî vê zimanê ye, tu bînî dexîl têxî navberê. Destwerdanek tê de çêbibe, helbete wê diyar be ew tişt ne yê xwe ye, balê dikişîne. Îca bi wir bi wê meselê bi girêdayî tişkî dî jî heye. Yanî îca pirsa ku her helbestek, her helbestvanek bikaribe layê dema xwe û cihê xwe be, ne? Û bikaribe bên şêwazê xwe û rengê xwe û dengê xwe û çêja xwe û. Ew ê jî biafirîne. Ji bo yî ku nebe yekî din, ew jî heye. Belê rast. Yanî dema ku te got zimanê kurdî, te helbesta bi kurdî te behs kir, helbete tê rewşa kurdan û jiyana kurdan û çanda kurdan di wê wê tiştî re derbas bike. Tu bêyî peyveke ku ne ne girêdayî vê rewşê ye, ne girêdayî çanda kurdî ye, di wan peyvan di wê helbestê de bi kar bînî, Ew rihê ku tu dixwazî yan hestên ku tu dixwazî derbînî dernakevin. Ji wê zêdetir bandora seqafet û çanda erebî ya ku li derdorê li her kesî dike. Mînak belkî em her kesek bi helbestê dest pê dikin em pesnê çavan didin. Kurdan jî ser çavan nivîsandiye, ereban jî ser çavan nivîsandiye, belkî zêdetir ereb bin jî. Lê ew girêdan heye. Ew ew tu nikarî xwe ji wê wê girêdanê jî qut bikî. Lê ji bo ku tu helbesteke kurdî derxî, gerek tu kûraniya rihê zimanê kurdî nas bikî, kûraniya wêje, çanda kurdî nas bikî da ku tu bikaribî wan hest û çêja ku di helbesta kurdî de heye biafirînî û derbixî. Ew pêwistiyek. Erê yanî ew jî yanî hewcedarî wextê yî. Belê helbet. Yanî wexta ku bibe helbest. Wexta gi bibe derbirîn û bibe hest û hêrs û em bêjin hetanî bibe raperîn jî di hundirê mirovan de. Wê çaxê hewcedar xwe ber bê. Yanî pêwî yanî gerek yek bigihêje ast û qonaxa ku êdî wexta ku tê dirame xwe ber kurdî tê. Ne ku erebî û tirkî û farisî tê û em jî em dikin kurmancî û em bên temam li hevdû tînin û fermo. Belê. Ji xwe ew ji xwe ancax em vê vê yekê ji piştî şoreşê şûnda de hêviya wê me tê de hebe. Ji ber ku ana zarokên nifşê nû zarokên ku niha em perwerde dikin emrê me bû 20 sal belkî 25 sal me ji nû ve dewrêşê evdî bihîstibû. Ana zarokên ku dibistana dixwînin Di refa di dosyan de jî belkî navê Dewrêşê Evdî derbas dibe. Navê destanên kurdî derbas dibe. Ji ber wê jî ew ew xwendevanên ku nû ra dibe ancax bikaribe ew tiştê ku em behs dikin bi xwe re jiyan bike, bi wan bi wan çandan, bi wan tiştan re mezin bibe da ku karibe wan hestan derxîne û vebêje. Ji ber wê jî yê me her di nav jiyana me de nakokî hebûye. Nîvî erebî bûye, nûvî kurdî bûye. Rewşa li derdorê, bandora li derdorê her kiriye. Em kurdekî bi kurdbûn mezin bûne û bi kurdbûn gihîştine asteke zanebûnê ku em binivîsînin ew tune ye. Ya din jî pirsgirêka helbestê hîna jî kurdek yanî kurdên ku aniha dinivîsînin bi taybet yên ciwan. Rêbazê helbesta kurdî ye ku ku berê Pêşiyên me weke te, weke helbestvanên mezin ji me re rê nîşan nedane, qalibê helbesta kurdî ev e, rêbazê kurdî helbesta kurdî ev e. Her kesek radibe fêrî zimanê kurdî dibe, hestên xwe hene derdixe. Êdî ew hest rast in yan ne rast in, li gorî şêwazê qalibê helbestê ye, nizanin. Ji ber ku ew dixwazin wan hestên xwe derbibînin. Êdî pêvajo dare ew rêbazê ku dest pê kirî şaş e yan rast e jê re dibe Esasekî dibe şêwazê wî nivîsandinê, êdî nikare xwe jê xelas jî bike. Hema em vê yekê gerek di perwerdeyên xwe de, di di destpêkên dibistanan de bi zarokan bidin fêrkirin yan ew helbestên ku qalibên wan rast û durist di di pirtûkên dibistanan de hebin. Şagirtek dema ku vê helbestê dixwînê şêwaz û qalibê helbestê nas kir, êdî dikare bi wê çandê, bi wê wê dîrokê, bi wê hestan, bi wê kurdewariyê dikaribe vê helbestê biafirîne. Ednan nifşê we yan jî em bibêjin hemtemenên te em wilo bêjin û helbest li Kobanê were çawa dikar binirxîn hene em bêjin gêncên ku Yanî yani kêmanî hema munaqeşe dikin guftûgo dikin hewl didin tiştekî wisa. Yanî belkî gotineke hey tê gotin her kurdek fêrî ziman dibê hema yekser dibê helbestvan. Piştî pêvajoya Şoreşa Rojava de ji xwe xebatên ziman û perwerdeya ziman gelekî li Rojava pir pêş ket, Kobanê jî. Ew xortên ku fêrî ziman dibin hinekî bingehekî wan î hinek kêm bê jî zêde bê jî di ziman de çêdibin hewldanên xwe hene. Rêziman rastnivîsî yanî em bêjin çîrok çareser bû. Rast e qediya yanî gotin nas kirin rastnivîsa wan çêbû qediya wê bibin helbestvan. Hene yanî belkî gelek hewldan jî hene kesên ku dixwazin hene. Lê di wir de nakokiyek heye di navbera helbesta klasîk û di helbesta nûjen ya serbest de. Ew helbest îca Pirî caran em dibêjin nîqaş dikin vanan re jî weke mamosteyekî ziman û wêje carinan ku nîqaşat û dersan de hebe. Em dibêjin helbesta klasîk ya kurdî ku kesên ku xwe jê xelas kirin yan xwe jê rizgar kirin ne tenê kurd hemî dinyayê de jî helbesta klastîk klasîk weke hendeseyek hostetî jê re divê. Pîvanên wê pir xurt hene gerek tu wan pîvanan nas bikî. Ne tenê te qafiyek te danî te qertafek janî jê re kire rêzebend û te peyv li ser wê rêz kirin te peyv dane ber hevdu bû helbest. Na. Piranî helbestên ku helbestvanên ku niha dinivîsin yê ciwan yên wek me piranî li ser wê wê rêbazê diçin. Ew rêbaz jî bi demê re dikuje. Ji ber ku dema te bi qafiyê te qeyid bûyî, te girêdana xwe bi qafiyê de çêkir, êdî ramana helbestê namîne, şeysandinên wê namîne. Tu hem her bala te li ser rêzebenda wê, tê çawa wê rêzebendê çêbikî. Ew rêzebend jî carinan rast nayê bikaranîn ji ber ku qertaf dibin rêzebend, ew qertaf jî ne nakeve beşê rêzebendiyê. Ew jî dîsa me got yanî dem jê re gerek e, perwerde jê re gerek e hetanî ku ew helbestvan hêdî hêdî derkevin. Lê hin caran jî hestên cuda derdikevin, hêjayî xwendinê ne, hêjayî berdewamkirinê. Ka em guhdarî bikin. Em guhdar bikin. Xwe kêfa te lê hatî. Ez piştî wê mesela helbestên zaroka ji bîr nekim. Belê. Fermo. Keliya ew dûrçûna te ji min bû mij û li ronahiya çavên rêwî wergirt. Bablîsokek ji dil rabû navê te bi xwe re rakiribû. Bi her toze hezêra diweşiya navê te. Tîna agirekî zivistanî bû evîna te. Alewî jê dihate xûnava hestên min. Car caran zuha dikirim, carnan jî dikirim baran. Dibariyam. Ji hezkirinê dibariyam, ji te dibariyam. Demsal tune bûn ku ez xwe li gorî werzên çavên te amade bikim. Di her awirekê de her çar demsal hebûn, carnan jî dibûn pênc werzan dema ku awirên te tûj dibûn. Ez li ku derê me? Ez çi dibêjim? Ku ev welat li min teng bûye, henasa min ji mij û di kêla evîna te dernakeve. Neyî fetisî me, ez wê baş dizanim. Ji ber ku rehjenên dilê min navên te dijenînin. Neyî mirî me, ji ber ku çarika guliyên te min li xwe gerandiye. Ez ji te ne dûr im, lê bi qasî ku stêrk nêz dixuyin, wisa ji te nêz im. Wisa jî ji te dûr im. Ma hezkirin dûrbûnê dizane ku ez behsa nêzbûn û dûrbûna te dikim çavkuja min. Çavkuj li wir bû. Çavkuj li her derê ye. Erê Ednan, mesele helbesta zaroka. Belê. Û helbesta jinê û helbesta mêr, helbesta stranê, yanî ev dabeşkirin. Lê ji bo zaroka, yanî heger mero li gorî qonaxa îro bi taybetî û dibistanên îro û hewldanên îro û geşepêdayîna îro, te hewldanên wisa hene? Bi rastî ew hewldan pêwîstiyek bû û li min hate feridkirin. Dema ku me nû dest bi xebatên perwerdeya zarokan kir, ne materyal ne pirtûk tiştek destê me de tune bû. Carekê wisa me ders didan ser tîpan û ew bû. Carekê straneke gelêrî ya zarokan bi min re derbas bû, zaroktî me bi xwe re digot. Ez çûm dibistanê min bi zarokan re parve kir. Gelek kêfa wan hat, girêdana wan zêdetir bi ziman re çêbû. Ji ber ku dersên ku me didan pir zuha bû. Tîp bûn, tîpa filan, tîpa filan. Zarok wî tiştî bi qalibên zuha aciz dibûn. Wens tê tune bû. Belê. Ez li vê yekê geriyam nivîskarên Kurd ku ji bo zarokan nivîsandiye. Pirtûkeke Konê Reş mamoste Konê Reş dest min ket. Lê pirtûk mijar zarok in lê bivûrîn lê ne ji bo zarokan hatine nivîsandin. Yanî hestên wan giran in, gotinên ku pê hatine nivîsandin mijar zarok e, pêşeroja zarokan e lê ew. Min rabû xwe li helbestên zarokan ceriband. Yanî bêjin di vir de jî weke belkî teqlîdeke bê ji Silêman Îsa re me di pirtûkên dibistanan re dixwend ku helbestin taybet bi zimanê zarokan bû. Tu xwe bikî zarok, tu ji bo zarokekî binivîsînî, di heman demê de wî zarokî bi wê wê helbestê perwerde bikî. Min hinek xwe lê ceribandin, min awaza wê jî bi xwe re çêdikir. Ji ber kurd hema derdixin û awaz çêdikin, dikin stran diweşînin. Min awaza wê jî çêkir. Li gorî pêvajoya demê li kêfa zarokan hat, tiştekî xweş bû. Heya hin caran ez kolana re dimeşiyam, zarok dibêjin dema ez mezin bibim ez ê bim mamoste bim. Stranên wisa digotin ew helbestê min ji bo wan çêkirî, girêdaneke min zêdetir bi zarokan û bi zimanê kurdî re çêkir. Min nêzî 20 helbestan nivîsand, min xwest ez biweşînim. Lê ew bi xwe bêhtirî weşandinê di nav mamosteyên Kobanê de belav bû, di nav zarokan de belav bû. Yeka helbesteke min paragrafeke piçûçik di pirtûka refa yekê de jî heye. Mamoste, mamoste spas ji bo keda te, ji bo perwerdeya te, soz didim keda te ez ê bibim mamoste wek te. Belkî rexne jî ji bo wê hatin, got ma wê zarokê me tev bibin mamoste yanî. Lê bi rastî jî ew. Wê hinek ji wan. Erê hinek ê ku xwest wê bibe mamoste. Lê ji bo keda mamoste, ji bo zarok dema ku navê mamoste dibêjin ji bo wan pir balkêş e. Ji xwe gerek mirov vê jî bibêje. Navê mamoste di Kobanê de ez bibêjim belkî di Rojava tevahî de jî. Berê ji hunermendan tenê re dihat gotin mamoste. Kesekî ku dengbêjî, stranbêjî dikir digotin mamoste. Lê ku zarokan destpêkê ku ji me re digot mamoste hinekî bi henekî jî digotin. Lê piştî vê stranê cem zarokan rûnişt û kesê te perwerde dike dibe mamoste. Di eynî demê de min hinek stran ji bo zarok sibê ji nû ji xew rabe çawa xwe ji dibistanê re amade bike. Hinekên wisa jî nivîsandin dîsa awazê wan jî çêkirin. Îcar carinan mamostan ders dida awazê wê ji bîr kirine telefonê min dikirin mamosta awazê wê çawa ye. Yanî ew her kesî dikaribû çêkira lê gorî ku min çêkirî bêhtir hemdê zarokan dihat. Ew jî. Lê emrê emrê te jî munasibtir e û û jiyana bi wan re jî hinek şopa xwe dihêle. Ne weke bêjin yekî 50 salî bê stranekê ser zarokê çêkiribî ku zarokê xwe aciz bî. Hema ew pêwîstiyeke di materyalên dibistanan de hebin. Yanî stranên ku niha hene hinekê yê gelêrî xistine nav wan pirtûkan. Hinek jî yê cigerxwîn in, yên helbestvan in, nav û deng in. Ji bo zarokan ew helbest giran tên. Yanî Melayê Cizîrî bira nas bikin ne bes ne temenê refa du sê de girantir e ji bo wan. Lê helbestên taybet li gorî emrê zarok, jiyana zarok vebibêje, derdora zarok pê bide naskirin. Eynî demê de jî ew helbest perwerdekirin bê ji bo zarok. Ew heta niha kêm kesan ji bo vê yekê nivîsandiye. Em hêvî dikin demê pêş de xebateke vî rengî derkeve. Zarok êdî bi wan helbestan re bidin xwe bidin jiyankirin, bi wan bi wan stranên ku ew yan helbestên derdikevin pê re mezin bûn. Yanî resen bin, zimanê wan bi, xeyala wan bi, rihê wan bi. Rast. Bira karin bê kêfa wan jêr bê 100% ji ber yanî tiştekî din tune li pêşberî wê, mecbûr wê ya vexwin. Ji wê zêdetir jî mamoste, carinan min didît hewldanên şagirtên biçûçik zarokan çêdibin wek wan helbestan çêdikin. Ji ber zimanê wê sivik e, tiştên jiyanî rojane ne, hewl didan ku çêbikin. Ew dibe bingehekî ku tu êdî ber bi helbestê biçî. Tu êdî karibî tu bi helbestê biafirîn. Yanî zarok dema ku bixwaze helbestên sivik ji ber bike û bi xwe re bibêje, Êdî hewldanê wî jî çêdibin ku xwe li helbestan bicerîne. Ev yanî mesela damezrandina hest e. Belê. Hestên rasteqîn e. Yanî yek ji wan jî mesela helbestê û rihê wî zimanî û çawa dadiwerive. Rast. Rih û hebûna wî însanî, xeyala wî însanî. Ji ber wê jî tişta ku meselen di salên seretayî de em pê perwerde bûn bi wan helbestan, Yên ên ên klasîkên ereban û ku me ji ber dikir û darê mamoste jî amade bû heke me ji ber nekira, ew çesibîn beriya her tiştî û tiştekî me ji tune bû. Yana bereva jî wê çêbû. Yanî sibê wexta em behsa helbestvanekî bikin ki di vê atmosferê de mezin bû û perwerde bû, em behsa helbestek tekûz dikin. Rast. Yanî em beş xwe piştrast dikin. Yanî niha lîstokek heye di Rojavayê Kurdistanê tev vê lîstokê zarok dilîzin, Ta ta tayirê Filestîn û Erebiyê. Ji zarokekî bipirsîse nizanê çi wate Filestîn û Erebiyê jî. Lê dijmin ji xwe wisa çêkiriye ku zarokan li ser netewa xwe jî li ser nijadperestiya Erebî jî perwerde bikin. Erê siyasî ne. Yan zarok nizanê çi ye lê dema ku wê lîstokê dilîzê vê gotinê ji xwe re dibêje. Erê sivik e. Erê sivik e li gorî wan tê. Niha belkî zarok ku lîstokên xwe dilîzin, em di wî warî de pir li paş man. Yanî lîstokên bi kurdî hene lê navên ku bi kurdî lê bên kirin, gotinên bi kurdî lê bên kirin ew pir kêm maye. Ji ber vê jî ew dîsa li helbestvanan dimîne, li nivîskaran dimîne ku dikaribin di vî warî de xebatekê ji bo zarokan bikin. Zarokan li ser bingehekî kurdî, li ser gotinên kurdî, li ser asoyên kurdî wan perwerde bike, asoyên wan hêdî hêdî berferehtir bin. Belê belê Ednan. Kam helbestek dijî guhdarî bikin berî wextê me xelas be. Belê. Yanî fermî. Belê. Taya welatekî bi min girtiye. Welatekî bi sê goristanan, welatekî wêran, welatekî şehîdên wî ji şêniyên wî zêdetir, welatekî zarok tê de sêwî, welatekî bûk her sibeh bi taximê zavayê xwe yê şehîd şa dibin, welatekî di her quncikekî wî de birînek, welatekî jiyana wî di berbangeke bêxweda de rawestiya, welatekî cejnên xwe li nav goran derbas dike. Welatekî hêsir ji çavan zuha bûye. Welatekî her girî di xeneqa wî de ye lê nikare bigirî. Welatekî di her mehê de birîneke nû an jî qirtmaxan li ser birînên xwe yên kevin radike. Taya vî welatî bi min girtiye, taya Kobanê bi min girtiye. Taya Kobanê bi min girtiye. Spas, gelekî spas. Ednan em hinekî behsa tiştê te yî taybet jî bikin. Belê. Ama em kûranî taybet re neçin. Na na. Wilo ha sivik sivik. Belê. Çi ana proje wilo serê te dirûn tê? Ê take kesane. Belê. Aniha pexşanekê ser dixebitim. Pexşaneke kurdî ye. Ya rast min xwest ez weke helbestekê dirêj çêbikim. Helbestekê dirêj bê tê de mijara wê girêdayî hev bê. Di dema min xwe lê ceriband berve pexşanê zêdetir çû. Ji xwe mirov zêdetir nikanê helbesta serbest û pexşanê ji hev veqetîne lê dîsa jî wê hene. Ez bi hinek mamoste şîbirim taybet mamoste Dildarê Şeko silavê xwe ji bîr dişînim. Ji min re got zêdetir weke pexşan tu binivîsînî wê sererastir bê. Ez jî li ser xebitîm weke pexşan amade kir. Ew pexşan mijara wê taybetmendiyên jiyana Kobanê û çanda Kobanê berî şer û piştî şerê ku bi ser de qewimî. Di nav de ez behsa êş û janên dayikan û hesretên dayikan ku li koçberiyê jiyan kirin. Bi taybet tiştekî di koçberiya me de bala min dikişand. Dema ku mêvanek di çadiran de li kesekî Kobanî, li dayikeke Kobanî dibû mêvan. Kobanî pir mêvanperwer in, ew bi mêvanperweriya xwe tê naskirin. Nikarîbûn xwarineke li gorî dilê xwe, li gorî daxwaza wê dayikê bidana ber mêvanên xwe. Di wir de ez behsa wan tiştan dikim di hinek mijarên wê de. Ku çawa dayikên Kobanê ku eger em dibêjin dalxe gotineke bi tirkî ye jî ku dalxa wan li cî be dikarin keleyekî bi heft avan bişon ji mîvanê xwe re hazir bikin, dikarin sarma û dorman çêbikin. Lê mala felekê bişewite ku li koçberiyê ew derfet tune bûn. Pêdiviyên zivistanê ku ji xwe re veşartibûn li Kobanê pê xwe hiştin. Di wî warî de ez hevrûkirinekê di navberî jiyana di koçberiyê de û jiyana Kobanê berî şer. Ew wisa hinek tiştên ku Kobanî di çanda wan de pir xweş bûn, çandeke pir xweş û dewlemend bû, koçberiyê hişt xwe ji wî rizgar bikin yan xwe wê wê çandê ji bîr bikin ez tînim bîra Kobaniyan da ku karibin vegerin ser rewşa xwe, jiyana xwe, çanda xwe, taybetmendiyên jiyana xwe yê ku berî şer û wê bêjin bandora koçberiyê li ser wan ji bîr bikin. Ew pexşan hîn neqedayî ye. Pexşan dîsa bi navê Çavkujê ye. Ez, ew jî çavkuj Ew jî çavkuj e. Ez çavkujê li Kobanê digerînim. Di, di gerandina wê de ez diyalogekê navbera xwe wê de çêdikim van tiştan pê ve dikim. Belê, belê. Yanî proje a nivîsandinî ev e. Belê. Û helbest? Helbest, helbestên. Yanî a pexşanî em bêjin. Pexşan ev in. Di helbestê de jî hîna ti berhemê min çapkirî derneketine. Ez hewl didim berhemên xwe komî ser hevdu bikim. Wan jî weke dîwanekê yan pirtûkekê bidim çapkirin. Rewşa çapê û belavkirinê çawa ye rastî li Kobanê? Wala tune ye. Tune ne? Ew ji ve pirsgirêk ew e. Yanî ji xwe ku heba wê zû de derketa bana. Bi taybet destpêkê min xwest ez ew helbestên xwe yê zarokan çap bikim. Lê ew derfet kêm bûn, tune bûn. Niha bi têkiliya Yeketiya Rewşenbîran û Hevgirtina Rewşenbîran hin xebatên vî rengî tên kirin bi riya saziyên ê perwerdeyê yan saziyên cuda re. Lê li Kobanê weke çapxaneyekê ku bê çapkirin tune ye. Ew derbasî Cizîrê bê derfetên wir zêdetir. Yani tiştê xwe nî ku çap dikin tînin vir çap dikin. Tînin Cizîrê belê. Yanî belek hinek hevalên me ku çap kirin jî pirin pirtûkxaneyên taybet çap kirin ew jî. Yanî yê taybet hene li wir? Ne ne li Kobanê dîsa anîn Dîsa li Qamişlo. Belê. Ji ber wê jî berhemên ku bên çapkirin li Kobanê ew ew tevger pir lewaz in. Yanî hetanî çapxaneyek çêbibe, weşanxane çêbibin ku gelek kesên ku berhemên xwe amade hene ji bo bidin çapê. Ednan misin Kurd bi taybetî jî em behsa helbestvana bikin. Belê. Yanî heta kîjan radeyê helbestvanekî Kurd mirov dikare bi rojavan bibêjin ha haya wî ji helbestvanên aliyên din yên sînor. Yan em em nebên hayê wî em bên hayê wan ji hev heye, haya wan. Agahdarî tecrubeyên hev in, nivîsên hev in, berhemên hev in. Em em bibêjin sînor pêşî, em behsa sînorê ku me çêkirinî jî em nekin. Belkî em pişt re behs bikin. Belê. Yanî digel ku dinya jî biçûk bûyî ha. Yanî. Mesela ana em bêjin helbestvanek em bibêjin li Zaxoyê yan li Duhokê. Gelo dizane kî li vê parzemînê helbestvan e? Yan berhemî xwendî yan hayê wî ji tecrûbê heye? Wellahî ew Ya ê me jî wilo. Yanî em ser xwe bibêjin ji ber ku em ser wan nizanin ku ew çi li ser me difikirin yan haya wan ji me heye yan tune ye. Yê me qutbûnek heye. Belkî ew qutbûn her du alî ye jî, du alî ye. Ew qutbûn wê çawa derbas bibe? Belkî bi xwendinê bê. Derfetên derbaskirina pirtûkan jî zehmet e. Yanî li Kobanê me pirtûkxaneyek biçûk vekiriye. Hetanî me hejmarek pirtûk peyda kirin pir zehmet bûn. Ji bo ku tu vê qutbûnê ji holê rakî ancax bi riya xwendinê re bî. Dema ku ew berhem negihîşte destê te li ser enternêtê jî belkî zû zû neyê peydakirin ya tu bala te nekişînî li ser enternêtê. Ji bo wê jî ancax ku têkiliyên danûstandinê û em bêjin guhertina berheman ji hev dû bên girtin. Bi wê riyê mirov ku haya mirov ji hev hebe. Lê kesên hene êdî nav dane di Kurdistanê de. Ew kes haya her kesî ji wan heye. Lê kesên ku hîna di nav xwe de mane, di herêma xwe de mane, ji herêma xwe derneketine, qutbûn di nav wan kesan de pir heye. Û ji vê zêdetir danûstandineke zêde wisa bi rehetî tu li ser enternetê me got ji dinya biçûçik bûye. Ez îro telefonekê yan ser enternetê helbestvanekî kurd re têkevim têkiliyê belkî yekser dilê wî ji min re venebe, yekser min qebûl neke. Bi taybet kesên ciwan re. Yanî ciwanekî weke min bi helbestvanekî bi nav û deng û temenmezin re têkeve têkiliyê belkî zû zû qebûlkirin jê re çênebe. Ji ber wê jî ew pirsgirêk e, ew zehmetî heye. Hema ji niha û şûnda helbestvanên wekî te ku hatin Rojava, ku demekê li xurbetê man, mirov dikane bi wan re danûstandinê bêhtir çêbike. Wisa meselen ev rûniştina me bi hevdû re di warê jiyanî de, di nîqaşan de em dikarin hinek şîret bigirin, şîretên ku tecrûbeyên we re derbas bûyî. Ew êdî dibe zemînekî ku mirov li ser esasekî rast derbas bike û bijî. Erê îcar ji xwe meselen yanî di wê çerçeweyê de heger mesela nivîskariyê û nivîsandinê û helbestê û îcar hindek pirsgirêkên me yê din jî hene wana ji xwe her me munaqeşe nekirine. Mesela zaravayên kurdî mesela sînorên yê ku me ji xwe re datîn mesela em bêjin bişaftinê û guhêjînê û asîmîlasyonê û tiştê ku bi serê me hatî navbeyna tirkî û farsî û erebî de û Serencama wê a dawî jî nivîsandina bi zimanê erebî ku hê berdewam e li vir ha bibêjin weşan û çap û kovarên ku bi erebî derdikevin ku hê berdewam in. Yanî ê ku kurd derdixin û kurd tê dinivîsîn. Yanî em ne behsa yanî em bêjin pêkhatiyê din dikin ku kovar û rojnameyên xwe derxin. Temaşekirina yanî bi zimanê serdest li xwe li derdora xwe yanî Yan bi çavê serdest. Evana giş hê jî arîşe ne, kêşe ne, pirsgirêk in. Hewcedarî munaqeşe, munaqeşekirinê ne, guftugoyê ne. Çimkî eger em nekin wê li şûna xwe bimînin. A dîtir wek berpirsiyariyek exlaqî jî ji me tê xwestin ku em vana bibêjin. Em tiliyê xwe deynin ser bêrînan. Em li xwe mikir werin. Yanî gelek caran jî me ev behs kiriye, gelek tişt hene gerek em bibêjin, ne hewcî xelk bêjin ser me re. Em bibêjin û cegerdarî dinya xira nabe. Ev lawazî, ev eyb eyba me yî. Çima em ê beşêrin? Îca ev giş mijarên guftûgoyê ne. Rast. Lê dîsa jî Ednan gotina a herî dawî. Carê di bernama xwe de wilo nabêjim lê ji bo te zê bêjim. Nebê çavkujê. Gotina herî dawî wek helbest yan gotin? Çi be serbest. Bi rastî hêvî û daxwazên min hene ez gotin bibêjim. Belê. Yanî kurdan taybet kurdên ku koçber bûne êş û azariyên koçberiyê jiyan kirine. Bi taybet gotineke Memed Uzun hê tê bîra min, dibêje li xurbetê min ti carî xewnên xwe li Ewropa nedîtine, her xewnê min li welêt bû. Eger ew hestana bi rastî jî kesên ku demeke dûr dirêj li wê derê jiyan kirine. Êdî zarokên vî welatî, zarokên Rojava derfet dest wan de çîbûne û çavên wan jî li wan kesan in ku ewqas tecrûbe û zehmetî kişandin. Vegerin Rojava, îro zanîngeh li Rojava hene, peymangeh hene, akademî hene, xebatên rewşenbîrî hene. Em bang li wan dikin, hêvî û daxwaz ji wan dikin. Her wiha ne tenê kesên li koçberî û li Ewropa, kesên ku di welatê xwe de zehmetiyan dikişînin, dibêjin derfetên me tune ne em xebatekê ji bo kurdî bikin, çi li Rojhilatê Kurdistanê çi li Bakurê Kurdistanê. Em wan vedixwînin Kobanê, em Kobanê û Rojava tevahî jî. Ji ber ku zarokên vî welatî çavên xwe li riya kesekî ji wan re bibe rênas, rê nîşanî wan bide. Bingehê ku tê çêkirin bira ser esasekî rast bê avakirin. Ew bingeh ku niha bi xwar here, piştre tu ancax bişkînî û bicebirînî wê demê encam jî nagire. Lê niha hîna di destpêkê de ye. Gavên gav nehatine avêtin. Lê ew gav hîna jî tam riyeke xwe negirtiye. Ji bo ku ew gav di riyeke rast de herin û me got destpêka bernameyê de çemê helbestê û çemê nivîsandinê di cihê xwe yê rast de biherike. Em hêvî dikin ew tecrûbe, ew zehmetiyên ku wan kişandî bên bi me re parve bikin da ku em karibin derbas. Belê, belê. Gelekî, gelekî, gelekî spas. Amadebûna te, hatina te. Eger tu şû jî tê silavê min gelekî li Kobanê bike. Temaşevan û bînerên hêja bi navê xwe, bi navê helbestvanê Kurd Ednan Hesen spasiyeke pir germ. Em hatin dawiya bernameyê hetanî careke din. Di bernameya Şeva Hicranê de dîsa ge em hevdu bibînin a niha em xatirekî pir germ ji we dixwazin, dîsa jî em dibêjin spas, spas, spas û şev xweş. Di şeva hicranê de. Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.